Belê temaşevanên hêja bêhtir em ê ser vê mijarê rawestin. Em ê bizanibin mebest û armanc ji şandina nameyan ji aliyê hikûmeta Tirkiyê bo welatiyên Rojavayê Kurdistanê derbarî tonelên PYD ku wan agadar dike ji van tonelan re. Em ê bêhtir vê yekê guftûgo bikin li gel mêvanê me şirovekarê siyasî Şêro Sifûk. Niha tevlê me dibe dem baş birêz Şêro. Yanî dema ku hikûmeta Tirkiyê nameyan ji bo welatiyên Rojavayê Kurdistanê dişîne û her wiha wan agadar dike ji tonelên PYD'ê re. Ev yek çi wateyê dide? Belê, silav û rêz ji bo te û Televîzyona Ak û hemû temaşevanê we yê hêja. Serçavan. Belê, wek ku tê zanîn divê em hepkî li meseleyê îstixbaratî dîrokî vegerin. Bi rastî ev karana ne karê wilo yanî ji ber xwe tê ya tiştekî rehet tê ya wilo mero difikire bi hesanî tê. Ev karana karên îstixbaratî ne, karên ê muxaberatî duwelî ne, karên ku gi kesê ku gi dîrokê de îstixbaratî jê hatî bûn. Di nerîna min de wekû şexs ez Yanî ez nabînim ev wê dewleta Tirkiyê bi bi ewa xwe wek bi bi rengê xwe yî fermî wê tiştekî wiha bike. Ez dibêjim evaya wê ji meselê wek Eddewle El-Emîqa ya îstixbaratê Tirkiyê ê kwîr û pê re jî ev rêxistina hanê rêxistina pkk jî û PYD jî destê wan jî di vê meselê de heye. Ji ber em hemû em îtîsalatê me bi bi malbatê me re hene, bi Amûdiyê me re hene, bi xelkê me re hene, hevalên me hene, em li ser Facebooka, li ser Massingera em bi hevdû re tikeliya dikin. Ti kesî ev tiştekî wilo neanî ziman ji me re, ji me re behsa vî tiştî nekirine. Yanî tenê xuyayê ku dire ev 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 mesajana dirin hevalbendê PYD'ê re, hevalbendê PKK'ê re ev mesajana dirin. Ji bo vê yekê ez dibêjim wê destê PYD bi xwe tê de hebû, destê pkk û îstixbaratê tirkî tê de hebe, ji ber ku piştî Baxozê gelek hewl dan û gelek şîarat û navê çî dan ji bo meselê Efrînê û ji Mamoste bo. çawa tu dibêji yanî bi agadariya PYD'ê ye û YPG'ê ye. Eger ev name ji welatiyan re tê şandin û ji wan agadar dikin ji van tonelên ku têne kolandin ji aliyê PYD ve yanî helbet armancek yan jî mebestek hikûmeta Tirkiyê heye dema ku van welatiyan agadar dike. Yanî ji xelkê re dişîne ku agadar bin ji van tonelan re. Bi taybetî di vê demê de yanî çima ev name di vê demê de têne şandin? Eger tu bersivê bide. Aneka dîsa me got te me. Aneka ev ana destê wan tê heyî ji bo ku mane min xwest ez nerîna xwe bigînim te, te te ez sekinandim. Kerem bike. Piştî min got te piştî Baxozê ew navekî giring xwe xistin navekî gelekî ew û siroda Iraqî bû ew miletê xwe li dor xwe ew kirin. Piştî wê na gotin em ê Efrînê rizgar bikin, piştî wê bi demekê tarîx ji jêr danîn ku em ê Efrînê di filan demê de ew bikin, piştî yanî mesela Efrînê jî ew bû, ê ana wê çilo miletê xwe bînin dora xwe. Ew van hereketna dikin ji bo miletê xwe bînin dora xwe ku metirsî ser me heye, xeter ser me heye, em mistehdif in. Em ê vegerin li meselê îstixbaratî dewleta Sûrî berî ana hikûmeta Be's. 50-60 salî digot me em di şerê Îsraîlê de ne. Her hereketek çêbiba, her rengek çêbiba digotin bine xeterî ser me heyî, em dikevin wecê Îsraîlê de, xeter ser dewleta me heyî, miletê Sûriyê dirawistiya. Ana jî wilo li serê miletê me dikin li Rojavayê Kurdistanê bi vî rengê hanê dixwazin milet xwe li dora wan bigire, milet nefikire, nebêje ka şehîdê me çû kwîdekê, ka me em ê çi bikin aneka vayî Baxoz jî çû, ka em di pawedatê di dinyayê de em giyan ku, ka em çi ermancên xwe bi ser dixin. Yanî tenê armanca PYD baş e birêz Şêro, yanî tenê armanca PYD ji kolandina van tonelan ew e ku xelkên Rojavayê Kurdistanê nêzîkî xwe bikin? Tenê armanc ji. Tunel li başqe ye. Ez dixwe ez di ser van mesaja dibêjim ev tiştana girêdayî wan û îstixbaratê Sûrî jî dê û ê Tirkî û ê Îranî jî pê re û heta ê Rûsî jî pê re ji bo milet bimîne xwe li vê rêxistina hanê bigire. Eva ya ji ber berî ana de em dibêjin wekû tehalûfatê duwelî çêdibin ev rêxistina hanê di tehalûfa Îranî de yî, tehalûfa Sûrî de yî, tehalûfa Rûsî, Tirkî de yî û ji ber wê yekê jî Efrîn çû. Bes kolana van. tunelan ew di bin hundirê bajarê û bajarokê Kurdan de ew mebestek din jî heye. Ji ber ew dihêlin ku çareserî li cem wana tune dawiya çareseriya wana divê bibi şer. Ji ber em nabînin tiştekî diplomasî dikin, tiştekî ji bo aramiyê bikin, tiştekî ji bo mafê Kurd bikin, ji bo mafê Rojavayê Kurdistanê bikin, ji bo tiştekî Rojava têxin wê navê de tenê wek dibêje bi erebî eskeretil mujtema yanî dixwazin milet têxin wê agahiyê de milet divê tim esker bi, divê tim leşker bi, divê tim cahiz bi ji şer re. Ew jî van tunela dikolin ji ber çareseriya wan î dawî wê şer be. Ji ber Efrînê li ber çavê me yê ev dinya giştik li wan hat hev çareserîk, diplomasî, hereketek bidin Kurda, bidin hevalê nav xwe de ê ne pkk ê ne Apoçî, bidin Meclisa Kurdî, bidin hinka. Ev çareserî tev di nekirin tenê gotin em ê berxwedanê bikin û her kesî zanîbû dawiya berxwedanê û şikestin e. Himberî dewletek wilo tu nikare berxwedanê bike. Û a din jî dixwazin ku mebesta PYD'ê jî û mebesta PKK'ê jî ku me ji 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 pirsgireka me dûr bixin xwişka Delal. Me pirsgireka me em Kurdê Sûriyê ne, em Kurdê Rojava ne, pirsgireka me bi nîzama Sûriyê re yî, bi rejîma Sûriyê re yî, bi hukmê Be'es re yî. Em divê çareseriya xwe li hemberî wê bikin bi çi awayî bi. Lê ewana tim dixwazin ku berê vî miletê me bidin Erdogan, bidin Tirkiyê, dewletekî ku em ne hemberî wê ne, em nikarin hemberî wê na helwestê xwe Bi nerîna te eger ev pirsgirêka Kurdî neyê çareserkirin berê Rojavayê Kurdistanê berev çi aqarekê ve diçe birêz Şêro? Mesela Rojavayê Kurdistanê xwişka Delal her kes dizane û em jî zanin wekû Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriyê, wekû Başûrê Kurdistanê bi rêveberiya Serok Barzanî, wekû hemû Kurdên wek me, hemû Kurdên ku dixwazin çareserî Kurdî bikin, em berê me li wê çareseriya hanê yî ku em vî welatê xwe biparêzin ji ji gefên Erdogan û ji gefên Tirkiyê, ji gefên dewletên wek Îranê, wek Sûriyê hemberî wana jî tehalufek din heye a Îranê yî, Tirkanê, dewleta Sûriyê yî, Rûsya yî dixwazin di vî Rojavayê Kurdistanê binpê bikin. Di nerîna min de ku li pêşerojê de ji bo pêşeroja Kurdên Rojavayê Kurdistanê pêşerojek em serkeftî ne, em hemberî mesela dewleta Tirkiyê xweşik disekinin, ji ber ku va her tişt zelal dibe tê, nema dewleta Tirkiyê wek berê, nema kare wek gefa li me bide, nema kare wan tişta bike bê ez ê dagirker bikim, ez ê van tişta bikim. Di nerîna min de a dawî berê me bi Bi serkeftinê yî û wilo her tişt dide xwanê kirin. Baş yanî tu geşbîn e ku lihevhatinek çêbibe lihevhatineka kurdî kurdî ku ew nakokî yan jî ew pirsgirêk were çareserkirin heta çi radeyekê tu geşbîn ji vê yekê re birêz Şêrosfuk? Bine ez dixwazim tu derfetê bide ez vê jî ji te re bidim xwanê kirin. Kerem bike. Em wek xelkên kurd em ne hevalê rêxistina PKK'ê ne, em ne hevalbendê wê ne, em ne dostên wê ne. Lê bereqe neyê xwanêkirin jî ku em dijminên wê ne. Em ne dijminê ti kesî ne, tenê em dixwazin pirsgirêka xwe çareser bikin. Lê ne bi dijminatî, ne bi awayekî. Wextê ku em dibêjin divê pkk ji vî welatî barkê, ji welatê me here, derkeve, kirasê xwe ser Rojavayê Kurdistanê bide alî, ew nayê watê ku em bi xwe dijminê vê rêxistina hanê ne ya em dixwazin dijminatiya wê bikin ya em şerekî li hemberî wê bikin. Bera ti carî ev tişt neyê fêmkirin. Helwesta me jî ku em Kurdê Sûriyê tev Kurdê Rojavayê Kurdistanê ku gi çi çi kesê tê de be, çi rêxistinê tê de be ku em bi rengekî rojavayî, bi rengekî kirasekî rojavayî li ser xwe dakin ku em karibin vî welatê hanê pêş ve bibin. Yanî ez dixwazim a dawî bêjim mebesta me jî ku gi kirasê pkk ser vî welatê hanê bê hilanîn ku gi em karibin Kurdê Sûriyê xwe bi xwe nêzîkî hev bibin Û di baweriya min de jî di nav kesên rêxistina Îdara Zatî de, di nav kesên rêxistina PYD jî deng hene, xelkên welatparêz û paqij hene, ew jî bi vê me bi helwesta hanê re ne. Got gi kirasê pkk li ser xwe em bidin alî, em karibin tiştekî ji pêşeroja xwe bikin û bi rastî jî gor tê xwanêkirin ku ev welatê me para Amerîkayê Ku ev welat para Amerîka yê, Kurd di vî Rojhilata Navîn de bûne para Amerîka, ez dibêjim wê dawî wek Amerîka bibe, wê Kurd bi ser kevin, ew kirasê ku em dibêjin ew kirasê pkk wê ser me bide alî û wê me ji. Ji van tiştan gişî derxîne ez bawer im nêzîkiyayîk me heye lê dûrî kirasê pkk. Belê gelek spas ji bo mêvanê me Şêroz Fûk şirovekarê siyasî îro li gel me bû gelek spas ji bo axaftinên te.